الحديث الثالث والثلاثون عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعطى الناس بدعواهم لادعى رجال أموال قوم ودماءهم، لكن البينة على المدعي واليمين على من أنكر. حديث حسن رواه البيهقي وغيره هكذا، وبعضه في الصحيحين. Ji Ebdullahê kurê Ebbasî Xwedê jê razî bit, dibêjit Pêxemberî silav lê bin got, Eger bi gotina mirova bête kirin, hindek zilam dê daxwaza mal û xwîna hindeka ken, belê dawadarî divêt nîşanek hebit û yê haşatiyê biket divêt sînd bixwit. Beyheqî vediguhêzit. Ev hedîse binaxeyekê giring ji binaxeyê hukûmkirina di navbera xelkî de didanit, da maf bêne parastin û dadî cihê xwe bigirit û kes bi hêceta wergirtina mafê xwe pê li mafê kesekê dî nedanit. Ji ber vê çendê zanayê mezin Ibn Deqîq el-Îd digot, ev hedîse yekê ji binaxeyê ehkaman e û mezintirîn deq e bo lêzivirînê demê hevrikî peyda dibit. Û eger hakim bi gotina xelkî biket bêyî daxwaza delîlî jê biket, her kesek dê wê bijit ya bo wî baş bit û mifayê wî tê de bit. Belê ev çende nabit. Pêtiviye li ser wî kesê hukmî di navbera xelkî de diket, guhdariya gotina dawadarî û ya wî kesê dawa lê diête kirin biket. Paşî wê teraziyê bi kar bînit ya di vê hedîsê de hatî ku ji du pêgava pêk diêt. Ya êkê, ji ber ku dawadar dawaya tiştekê veşartî diket û dixwazitin ew bo wî bikevit, divêtin ew nîşaneka aşkera li ser gotina xwe bînit. Da ew bo wî bibite delîl û hêceteka mukum. Hindê bigehînit ku ew di vê dawaya xwe de yê rastgo ye û eger ew çi delîla neînit, axaftina wî bi çi naçit û dê hisêb bit mirovekê direwîn. Ev e dê hingî bit eger ew kesê dawa lê diête kirin, haşatiyê li gotina dawadarî biket. Ji xwe eger haşatî nekir, hingî dawadarî naête xwastin, ji dawadarî naête xwastin ew çi delîla bînit. Çunkî îtîrafa hevrikî baştirîn delîl e li ser rastiya gotina wî. Ya duê, eger dawadarî çi delîl neînan û wî kesê dawa lê diête kirin haşatî li gotina wî kir, hingî hakim dê daxwazê ji wî kesî ketin yê dawa lê hatiye kirin ku sînd bixwit. Dica eger wî sînd xwar, mesela wan dê bi dîmahî êt. Û ji vê çendê diyar bitin ku delîlê dawadarî berî yê hevrikî, berî hevrikê wî diêt. Û li dûr destnîşankirina delîlî û kanê ew çi ye, belgename ye yan şahid e yan sînd e digel şahidî, ev e meseleke cihê wê kitêbê di fiqhî ye û me nevêt li vêrê berfirehî li ser baxivîn. Mifayê di hedîsê. Êk nabit bo hakimî bi gotina dawadarî biket, heta ew delîlekê mukum û nîşaneka aşkera li ser gotina xwe bînit. Du, eger dawadarî çi delîl nebin, layê beramber ku ew yê dawe lê diêt ew e yê dawe lê diête kirin, e divêt sînd bixwit. Sê, her du la, dawadar û yê dawe lê diête kirin, e divêtin ji Xwedê bitirsin û bizanin ku hukmê hakimî tiştê heram bo wan helal naket û hukmê Xwedê e di ser her tiştekî re ye. Çar, hakim jî e divêtin ji Xwedê bitirsit û hukmî nedet heta heqî bo aşkera nebit û divêt ew bizanit ku nedadiya di hukmî de yekî ji gunehêt mezin e yê di Xwedanê xwe hêjayî agirê cehnemê dikin.